Dost-heval hêja, silav ji we hemiyan re, Hallo allemal. Vîdeoyeke nû ji we re pêşkêş dikim, di vê vîdeoyê de em ê behsa hejmaran bikin di zimanê Holendî de, çawa têne xwendin û bilêvkirin. Xitalin, xitalin, wate hejmar. Xitalin vanaf nul tot een miljoen. Hejmar ji sifir hetanî milyonî. Nul, nul, wate sifir. Een, yek. Twee, du. Drie, sê. Vier, çar. Vijf, pênc. Zes, şeş. Zeven, heft. Acht, heşt. Negen, neh. Tien, deh. Elf, 11. Twaalf, 12. Dertien, 13. Veertien, 14. Vijftien, 15. Zestien, 16. Zeventien, 17. Achttien, 18. Negentien, 19. Twintig, 20. Ji 20 û banî de wate her hejmareke tekane digel hejmarên dehe de bi vî rengî tê xwendin. Wekû nimûne 21. Een eenentwintig. Een eenentwintig. Een wate û. Twee eenentwintig. Drie eenentwintig. Vier eenentwintig. Vijf eenentwintig. Zes eenentwintig. Zeven eenentwintig. Acht eenentwintig. Negen eenentwintig. Dertig. Dertig wate sî. Her wiha piştî sihî jî hejmara sihî wekû çawa me digot 21, 22, ji sihî û pê de jî yan 40 yan 50 û bi jor de jî bi heman şêwa tê xwendin. Wekû nimûne 31, eenendertig, twee eendertig. Her wiha wisa. Em werin hejmarê dehe deh. Ji deh heta sedî. Tien, twintig, dertig, sî, veertig, 40, vijftig, 50, zestig, şêst, zeventig, heftê, tachtig, heştê, negentig, nod, honderd, sed, tweehonderd, 200, driehonderd, 300. Di hejmaran de dema ku dibe du beş ji sedî û jor de wekû bêjin 120 wisa tê xwendin. 120, 120, 120. 225 wekû nimûne 225, 225, 225. Ji hezarî bi jor de jî wisa tê xwendin. Duizend, duizend, wate hezar. Tweeduizend, 2000. Vijfduizend, 5000. Tienduizend, 10,000. Lê 100,000 wisa tê xwendin. 100,000. Yani 100,000. Een miljoen. Yek milyon. 1090. 1090. 1120. 1120. 1120. 1235. 1235. Vî şêweyî tê xwendin. 2012. 2012. 2012. Hejmara 5250 wekû nimûne bi du şêweyan tê xwendin û her du jî rast in. Ya yekem 5250. 2250. Şêweyê dî jî 5250. Her du jî rast in û çê dibe. 1100. Wate 1100 lê wergirandina wê yanî wekû dibêjin tercema herfiyê 1100 in yanî. 11 11 100 seda. Yanî 1100. 1200. 1200. Şopînerên hêja hûn dikarin hemî waneyên ku me dane di zimanê Holendî de her wiha rêzimanê Holendî lê qenata min ya YouTubeê bibînin. Hûn dikarin ji kerema xwe me bişopînin, laykekê ji me lêdin û parvekin bi heval û dostên xwe re da ku ev vîdeo bigihin hejmareke bêhtir ji gelê me Kurd li Holenda yan jî kesên ku dixwazin fêrî zimanê Holendî bibin. Geryam ez nehemî wara min pirdî çû xûna zdara evîna te berdabû dil jêre nekir tu cara axa te zêr û cewhere deşt û nêrgên te cennetin ava te pak û kewser e her tim binê xwe qiyametin Efrîn.